İsraf ya Türkiye çiye çavaya seri dejme baskır 2 trilyon و 205 milyar liraya pere Türkiye txwazi bila aliye embejin kar û xebatê be txwazi bila xwarin û vexwarina takekesiya malê de be ew qas pere ew qas mal û milk ew qas xwarin û vexwarin hemî bila sebebçiye tev israf bûye. Bir kişi zede harç tıkım az israf etkim haya. Zamanı ha. Ama bejim zaman gelgi kaçtın. Gayri zaman gomezlerin av, ceylan, varın, şbili cil. Hem azeda kaçtın. Hem ceyrani zeda kaçtın, hem avi zeda kaçtın. لم خرجن برا خرجكن صح Razam karşıtı. قيمتي وانما جيراني مخرجكن ما في خرجكن ما برا خرجكن خورک، آف، برمایین الکترونیک کارنیا اسرافیا سال 2023 آ ترکیه اشکره بو لگوری راپورا وقف ریل برگرتنا اسراف ایسال 2 trilyon و 205 milyar lira tüne çon. Tabii gotkin hana mesela gelek cara mesela berwa çopavat binin ve xwarna zede tavin berwa çopatxına çopeda. Yani hana milate go israf etkin zafen. لگوری راپور ji خوrekên ku hatine israf kirin ji sedî 61 li malan israf bûn lê meriv dikare bi tevdîrên piçûk pêşiye li vê israfê bigire. Xwedê israf heye, israf zafe yani. Ava xwe em kêm bikin, em ceyrana xwe kêm bikin, em masrafa xwe em kêm bikin. Di raporê de wisa hat gotin tiştên elektronik her ku diçe zêde tê navêtin. Li gorî texmînê bermayên elektronik heta sala 2030 her sal 74 milyon ton wê zêde bibin. Gelo bi 2 trilyon û 205 milyarên ku israf bûn meriv dikare çi bike. Meriv dikare bi wî pereyî milyonek û 323 hezar xaniyan çêke ku bihayê her yekî milyonek û 700 hezar lîreye wekî din 170 hezar û 400 dibistan 16 hezar nexweşxane pê çê dibin.